Neşîdetî ji tinebûna şîdet prensîpekî mezintir e. Wekî Gandhî di Hindîstanê û Martin Luther King di Amerîka de em laşên xwe dixin li ber metirsiyê û bi vî rengî em tengbûn çêdikin. Mîna ku pêwist e ku têla gîtar teng bê, em nikarin tenê dev ji şîdet berdin. Ango em nikarin pasîf bimînin û li gorî fermanan tev bigerin. Lê belê eger tengbûn zêde bibe, telê gîtarê şikestî biba. Desthilat pişpor in ku ew ser tundî bisekinin û çareser bikin. Neşîdetî ev e ku em tengbûnekî do ci bi ci çêbikin da ku rewş tê guhertin. Em nikarin bên paşguhkirin lê di heman deman de em her kes tevli çalakiyên xwe dikin û heta ku em dikarin em dûr ji zirarkirina madeyî ya hemû zindiyan dimînin. Dema polîs yan ajokaran ji me re bixwazin ku em ji rê derbikevin, em li wir dimînin. Em lêborîn ji ajokaran bixwazin ku ew ketin vê rewşê ya ku em wekî rewşekî mixabin lê neçar dibînin. Di dawî de çend kesên ku bikaribin ê di nav rê de bimînin heta ku ew bên binçavkirin. Yên din ê di kêlika herî dawî berî vê yekî derbikevin. Hêza me bi hejmarê me ya mezin e. Bi her kesê ku tên binçavkirin karê kaxezî ya polîs zêde dibe. Em mafdarî ne ku em protesto bikin.